Di civînekê de Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê xwecehiya Rojavaya Qamişlo operasyona Tirkiye ser Rojavaya Kurdistanê û encamên wê derheqê gelê Kurd gotûbêj kir. Doh roja înê 29 Mijdara 2019 xwecehiya Rojava ya Encumena Niştimaniya Kurd lê Sûriyê civîna xwe ya normal li bajarê Qamişlo yê Rojavaya Kurdistanê li dar xist. Di civînê de behsa karê rêxistinî û operasyona Tirkiye li ser girêspî û serêkaniyê û derbederkirina xelkê wê kir. Civîn bi amadebûna hemû endaman birêve çû. Têde xişteya karê civînê ji aliyê serokê xwecehiyê û endaman ve hata nemayîşkirin. Her dê vê civînê de rewşa rêxistinîn ser asta her sê xwecehiyan hata behskirin. Tekezîl ser xebata bi kom bi mebest û armanca pêşxistina karê encûmenê hate kirin. Dê warê siyasî de civîna xwecehiya Rojavaya Enekesê amaje bi operasyona Tirkiye li ser her du bajarên girêspî û serêkaniyê û derxistina xelkê wê kir, her wiha pêşinyarên ku ji her sê xwecehiyên Rojava û Hilêliyê û Mehed pêşkêşkirine hatin gengeşekirin. Lê bajarê Qamişlo xwecehiyên Rojhilat, Rojava, Peymangeh, Hilêliyê û Kurnêş hene. Mihane pêşhateyên Rojavaya Kurdistanê û Sûriyê bi giştî û rewşa rêxistiniya Enekesê û pêşxistina kar bo xizmeta gelê Kurd û doza Kurdî gengeşetkin.